ام همو هزن خوین لناف سینورین ترکیه لجین کو ریسکا پفچو دیروک یک جوتمها 2024 جه لجنه گشتیا میسا مزنان تیویی یا ترکیه سروک MHP Devlet Bahçeli درونشتنا وکرنا میسی ده دست پارلمنترین کرد گرد و اف گاوا دیروکی جبو چهارسرکرنا پرسا کردی دریه که دیالوگه یدنابرا İmralı و devlet de jî da dest bekirin. Gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Piştî ve gava Bahçeli bengava herî kritik di 27 Şubat'a 2025 de hat. Bi Öcalan re hevdîtin pêkhatin. Abdullah Öcalan di banga aştî û civaka demokratîk de destnîşan kir ku li ser bingeha qebûlkirina hebûna Kurd êdî dema çareseriya demokratîk hatiye û banga herî mezin kir. Diviya PKK bê fesixkirin û dawî li têkoşîna çekdarî beyanîn. Divê hemû kom çekê xwedînin û PKK xwe fesih bikin. Bersiva vê bangê pir zû hat. Dêyê ke adara 2025 de PKK agîrbest ragihand. Lê du vê jî di navbera 5 û 7 Gulanê de kongreya xwe ya danzdemîna awarte li darxist. Di vê kongreyê de biryareke dîrokî hat girtin. Bi fermî hat ragihandin ku PKK tê fesixkirin û têkoşîna çekdariya li dijî Tirkiyê wekî qonaxeke nû bi dawî dibe. Di her kêriyê de ku pêvajo ber bi xitmandinê ve çû, Abdullah Öcalan ket devrê û li du hev gavên dîrokî avêtin. Dîrok yanzê tîrmeha 2025 bû. Komek gerîla bi pêşengiya Besê Hozat li Silêmaniyê ji bo nîşandana vê niyeta baş a dîrokî bi merasîmekê çekên xwe şewitandin. Demokratik yaşamı geliştirmeye çağırıyoruz. Zulüm ve sömürü. Ev çalakiya ku par li cîhanê denk veda wekî sonda Silêmaniyê derbasî ropelên dîrokî bû. Piştî vê gava çekdanînê eniya siyasetê lez da karên xwe. Li meclisê komisyona lîkolînê ya lehevhatina civakî hat avakirin. Ev komisyon aynı sê mehan xebitî û bi sedan akademisyen, hukuknas û nûnerên civaka sivîl guhdar kirin. Di encama vê xebatê de rapora çarçoveya yasayî aştiyê derket holê ku tê de rêbazên qanûnî yên çareseriyê hatibûn xêzkirin. Piştî vê gava çekdanînê eniya siyasetê lez da karên xwe. Li meclisê komisyona lîkolînê ya lehevhatina civakî hat avakirin. Ev komisyon aynı sê mehan xebitî û di encamê de rapora çarçoveya yasayî aştiyê amade kir. Barışı kalıcılaştıracak yasal düzenlemelerin önerilmesi, hazırlanması da bu komisyonun sorumlulukları arasında. Tevê ku di ser merasîma çekşewtandinê re salek derbas bûye jî ev qanûna ku ji bo çekdanîn û vegerê dihat hêvîkirin hîn jî nehatiye rojeva parlamentoya Tirkiyê. Di kulîsên Enqereyê de nîqaşa herî germ li ser pêşnûmeya qanûna çerçeveyî ye ku tê gotin dê ji heft maddeyan pêk bê. Her wiha çarçove qanûna ku li bendê bê parlamentoyê nîqaşên germ jî bixweranî. Aliyê Tevgera Kurdî dixwaze di pêşnûmeyê de ji bo Abdullah Öcalan mafê hêviyê hebe û zagona vegerê ji bo hemû endamên Tevgerê derbasdar be. Her wiha tê gotin ku ji bo vê pêşnûmeyê nêrînên Öcalan hatiye girtin lê cih nedane pêşniyarên wî. Ji ber vê yekê niha pêşnûme bûye cihê nîqaşan. Tê merakkirin gelo di ev nîqaş û lêgerîn kilîda qonaxeke nû ya ji bo rûniştina aştiya civakî veke anna. Îro herkes li bendê gelo ısrara aştiyê ya Aliyê Kurd dê dibin banê meclisê de bersiveke çawa bibîne. Li bendê di nava van hefteyan de ev mijar zelal bibe. Biz birlikte yaşamın azami zeminini güçlendirmek için buradayız. Komisyon farklı fikir, beklenti ve kanaatlerin çatıştırılmadığı, aksine birlikte yaşamayı...